Dengê xwe nekin, avê dibêje. Berê li min e, berê nerm e. Berê tê, tê. Berê nerm e, berê gûyo diyo. Vê vê li tê bav. Te ya dertê. Yew cakî carava rehmet dê bavê hazirî û godara wexên şeytanê reş diyara wa. Ku hebû ji dêwê reş û dêwê sipî va. Dêwê reş tehde hingî li dêwê sipî dikir. Dêwê spî extiyar bû, dêwê reş gênc bû. Dêwê spî çareseriya xwe ku ez ê çawa bikim? Ku en îsî ew e ku ez herime ba mala zalê sebîkî mala zalê weyne ba xwe bîna mala zalê ji ba min bê qedera dêwê reş di destê mala zalê de ye bi destê wan e. Bîna mala zalê ji ba were dêwê reş tehde û zilmê li min nake heqaretê li min nake. Di nava topraxê min de serî çîrê nake. Got dêwê spî çû ber mala zalê de bis. Got çû ba mala zalê. Naxwe çedî. Got qayde û usûlê mala zalê ew e heta sê roj û sê şevê mêvanê wan neqede mala zalê nabêjin tu bi çi hatî bi çi çûyî. Ku sê û sê rojê wan sê roj û sê şevê wan diqede Gundî dizanin ku ev ya bi îşekî hatiye. Ê nan û avê ve nan û ava xwe dixwe diçe û ê rêwî ve jî li riya xwe diçe, bîna xwe dide diçe. Ê ku sê rû sê şevî biqedin ew zanin ku îşekî wan heye. Hê li wan dipirsin divê gelî mêvan wan bi xêr hatin çi hatin çi diçin. Got dêwê spî li ba mala Rostemê kurê Zalê ma, got sê rû sê şevî qediya. Got Rostem got ey dêyê spî, got îro tu xeynî îslamî muslimî jî got tu kafir î, got îro tu hatî mala me te avête mala me, îşê te çi be namûs xaric, got ez ê îro îşê te biqedînim. Got ey Rostem ey kurê zal, got ha, got walahî got dêwê reş got li min serdestiyê dike ez extiyar bûme, Quweta min nemaye, ew gênc e, ku heqaret û zilmê li min dike, di topraxê min de seyd û nêçîr dike. Hedaya min ji destê wî tune ye. Ez îro hatime, min xwe avêtiye mala te, sebîkî tu bidî min ez ê bim ba xwe û ji xwe xwî kim. Eger ku bîna mala zalê ji barî min de were, qedera dêwê reş bi destê mala zalê ye. Ama bi destê kê ji we be em nizanin, fe'l da mavêtiye, qedera wî di destê we de ye. Eger sebîkî we li bam be bîna mala zalê ji bam were, artiq ew di topraxê min de seyd û nêçî nake û tehde û zilma wî nakîje min. Ê tehde û zilma wan çawa bûye? Di topraxê ev de seyd û nêçî dikirine û hespê xwe di topraxê de çêrandiye, yanî çavî biriye lê zilmê kiriye paxa pê nekiriye. Ê rosta min jî dibê wellahê teza xwedê sebîkî daye min sê roj ye hema radike xema dike û tîne dêkê di aşka min şixaxî. Ê dêwê sipî vî sebî dibe bê nave jî navî tine li ba xwe navî sorexav da tîne û wî xwî dike û wî ji xwe mezin dike. Wî mezin dike. Got ew li wê derê mal xwîkirina wî da. Got rojekî ji rojên Xwedê got Rostemê kurê Zal sebiyê xwe di xewna xwe de dî. Got wele min sebiyê xwe da vî kafirî û heta îro min lê xwîtî nekir wa deh 12 sal qediya. Ez gere herim lê xwîtî kim çika heye tune ye çawa ye neyî nesî ye. Got zewadê got ji pîreka xwe re got zewadê min lêxe got ez ê herim. Got zewadê wî lê xistin got çol û çolistan devî û beristan sê mavî sê me payî çû ma sê jivistan tezde serê Rosemê kurê zal kete xax û paxê giran got berê xwe da oxirê pişta xwe da felekê got siwar û lê rexşê bera gurdê 666 lître navbeyna xwe zînê Zerda danî. Rima 25 momka li nava xwe bir û anî di nava serê xwe da bismir kir. Got gurzê 666 xetî li ber xwe danî. 25 qat cilê zir xwe kir. Got ya Allah û ya Xwedê got piyê xwe kire rikê lê dest dê xwe avête dezgînê hespê got goh û siyar bû. Got berê xwe da oxirê bi pişta xwe da felekê hela tina cî. Dêwê sipî li ku ye got ez hatim te. Got pir çû, hindik çû, topraxê dêwê reş di navbeyna kela Zabilê de ye û di navbeyna dêwê spî de ye. Got çû di topraxê dêwê reş de derket, çû li ser kanîkî, li ser mêrgekî rûnişt, li mêja xwe kir, demêj girt, dirk esine tê xwe kir, ji xwe re duayê xwe xwend, lokî nanê xwe xor bi avê re, eger Xwedê çi kiribû nisîb zewadî, çi bû derxist bi navê xwe li ava xwe re xor. Û hewraniyê xwe kişande serê xwe got wela ez ê razim, bira hespê min jî biçêre. Ê Rostemê Zal gava ku xewayî were, ku razê, heft ro heft şev xewayî ye. Heta heft ro heft şeva şiya nabe. Eger her merkî çê be, gîsê hesin sor dikin di guhê ratin bi zorê şiyar be. Xewayî ew qa giran e. Heta heft ro heft şevî neqede ji xew ranabe. Got dêwê reşrokî ji nêçîrê dahat bala xwe dayê kê bavo rebeno sê çiya di nava mêrga wî de wa li nav mêrgayî de ne ser kaniyayî ne. Ev ya nêzkayî di wan de bala xwe dayê Rostemê kurê zale di xew de ye. Ê dinê jî hespê wî ye û ê din jî gurzî wî ye. Wellahî dibêje Rostemê zal divê ku razê. 77 şeva şiyar nabe. Radibe îsmê Sêrê di devê wî mel'ûnî de ye. Sêrê li Rostemê kurê za dixwîne wî dike qoçkî hişk û dide ser milê xwe tîne. Tîne malê ê çiqa êvarê tê bi qandî barê heft qatira qoç û qurma dide ser milê xwe şîva agirê xwe re tîne tê hêzing be. Govî mel'ûnê hanê jî pir qewetli ye, dêwê reş e, gênc e, çaxa wî ye. Got rabû Rostemê kurê Zal kire sîtirê û bi zincîrê hesinî bi sekal eda ku ta bi zincîra wî girê da sikê sîtirê da wî asê girê da û îsmê sêrê lê xwend wî kire meriv û di binî wî de qoc û qurma kire binê sîtirê û agir bey binê sîtirê da. Satirkî donê Rostemê kurê Zal di sîtirê ve girt donî girt xwe bi nav re. Got ey Rostemê kurê Zal, got te roka ewal xwe dîye? Got kafir kurê kafir, got bixwe bi şekirîne, got esiyê mala Zalê li tûrka ve daleqandî bin heyfa xwe bi destê xwe dasîn kengê ev ez ê te geber bikim derge bi dergê cehemê li te vekim. Ê Rostemê kurê Zal di sîtirê de girêdaye, viya got ha ha keniya got ey Rostemê kurê Zal got ez ê bibîne wey donê te bigirim goştê te biqedînim. Ez ê estiyê te bihelînim. Ê got kafir kurê kafir got bise heta roja te tê. Got serê sibê viya wî dîsa agir kir satikî donî girt binan re hor û berê xwe da seyd û nêçîr. Got berê xwe da seyd û nêçîrê dilopa nekin. Berê xwe da seyd û nêçîrê got jina wî got heyla ew qadirê Rostemê kurê Zal çika ez her wî bibînim we mêrê min ya ne wî girê daye çika ez her wî bînim yekî ço. Bi diyarê Rostemê kurê Zal ket got bala xwe dayê kê we çiyakiye êbretkiye û di zikê sîtirê de girêdaye. Tîpa Rostemê kurê Zal jî xweş e. Got vê dilê ne bi dilekî bi hezar dil dilê wê ketik. Got ey Rostemê kurê Zal, got eger tu min ji xwe re bibî, na Rostem got were, got were singê min gerana lêxe sist bike. Got wele ku tu min ji xwe re bibî, got ez ê te bidime berdanê, ku tu min ji xwe re nebî, Ez te nadim berdanê. Ê got wela sozê ku ez te ji xwe re bibim, got ez nadim te, got mala zalê ku jina ji ciya bibin cît kela zavê de tine razên, got temamê mala zalê ew ê li deva razên pîrekê wan dide razê. Yalniz ez ê sozekî dinê bim te ez te ji xwe re nabim, ez ê te ji gurgînê birê xwe re bim. Yanî xweşikbûna rindbûna gurgî li tu kesik tine. Mew ev ya berê min jê tê gotin av deyî goşa ku berê min kerî tê. Tava te dibîne. Min nabîne. Wela min ke te. Ku Rostemê kurê Zal evanê ka sigê kevir geranê heda helanî olevan sigê Hesînî xist ji hev de hûr hûr kir awal kir ku hema Rostem ku bipexjirîne ê vebe Rostem ku bes e av re wisa be. Got ez hetanî vî kafirî nekujim ewa ew were ez ê bikujim. Got ey Rostemê kurê Zal got îsmê sêrê devî de ye. Got eger hema hilma wî derê namire. Tu şû serî rî serî bifire rastê dibe heft seriyo. Heft seriyo cêkî dibe 15 seriyo. Got wî nawa ye. Got gere tu bikî destê û kî tînka wî nevî hilma wî derê. Ku nefes ji devî derê tu pê nikarî. Got temam. Got geran alê xizan sing min dî tev sist kir zincîrî sist kir hema filtandine ku Rostem em xwe bipirjîn neve dibe. Got ev ya êvarê vî kafiran ê kay seyd û nêçîrê hat barê heft qatira êzinga daye ser milê xwe şîva agirê xwe ra nî. Got ha ha keca got ey Rostemê kurê zar got ez ê bi vî newayê goştê te bihelînim estiyê te derxim. Got kafir kurê kafir got bi xwe bişekirîne got estiyê mala dalê tûrka daleqandî bi heyfa xwe bistîne. Got viya qoc û qurma kire binê agirê, got serê xwe pif kir ku û xor kir ku pif ke binê sîtirê, got Rostemê kurê zalê got qom bîsmê bîsmîla ya Resûlullah got xwe awa şer da pajiran û destê xwe kire tînika wî nehiştin mayî derê wî zûwa kir Pakistan awa destê xwe kir tînike wî zûwa kir nehişt hirim ji devî derê. Got wela oxil li hev nat berê xwe fetihan beyî gêrî hate malê. Gêrî hate malê. Got jinikê anî hat, got da gurgî. Em bedewê mala zarê gurgî ne. Got gurgî bay bijû tişte ranî. Ê got baş e keko. Got çend ro di wê arayê de çû, got dîsa kurê xwe di xew de dî, got kurî jî bavê xwe di xew de dî. Ê dê wê spî jê re divê tu kurê Rostemê mala zarê bî. Ew jî bavê xwe xew de dibîne, ew jî kurê xwe xew de dibîne. Divê wela ew dibê ez herime kurê xwe bibînim, ew dibê ez herime bavê xwe bibînim. Got her du şêrê bi zincî çiyayê asê gamêşê hêşê barê lokê devê beranê Qerejdaxê. Got her duyan got zewadê wan lê xistin got li hespa siwar bûn. Got berê xwe dane oxirê pişta xwe dane firekê herek tina çû got her du şêrê bi zincî çiyayê asê gamêşê hêşê barê lokê devê got ketin rê berê xwe dan oxirê pişta xwe dan ferekê herek tina çû. Got ewî got ez herim ba bavê xwe kela zablê wî jî got ez herim topraxê dêwê sepî ba kurê xwe. Got her her du hatin di nîvê rê de got her du li rast yev hatin got qûnê gurzê wan hev ketin çik ji qûnê gurzê wan kişiyan got got ev ya bihirî ne roj xêrî di Rostem de û ne silav kir. Rostem got got ev ya bisulman bûye ez silav bikira got demekî kafir e roj xêrî ji me neda got ana ez qederkî çûk got ez ana herim malê û ez ey xwe ji mal nebêje qûna gurzê betlekî li qûna gurzê te ket çik jê çû û te deng lê nekir. Ji xwe re wisa çêdike. Deka kî li wê ye kî bibîne. Kî diye ku bêje. Ew ji xwe re wisa çêdike ku li serê hespê û fetilan got ey xorto got ha. Got bifetile got fetilî got xêr e got çima te ne roj xêrî li min da ne te silav min kir. Got çi zanim roj xêrî silav çi ye. Got te silav nekir çima te ne roj xêrî li min da got çi zanim roj xêrî çi ye. Got hema hebû şêrê bi zincîr awa serê hespan hev fetelandin, got li hev deng kirin, got li ser serê hev kirin çipînê û şûra xurînê gurza agirê mencenîqa ser serê hev rêtin. Got li hev û dinê xistin hêkê mifiq û pola didin ser serê hev geranê edalê xwe dikin avan bilirîya erdê din. Got hebû şêrê bi zincîr çiyayê asê gamêşê hêçê barê lokê devê beranê qerêdaxê got her duya hev di xwîdanê de qemer kirin. Got her duya hev û nika ser pişta hespa heft roj û heft şev hev birin anî. Kesî hekî kesî nekir. Got ji dûmana wan, ji firtûna wan got wisa tu wekî ku bi qebayê brûskê awa rabe û eşta bi boblîs rabe got hebû nêka dûmanê dihanda kirin. Got Rostemê zar got kafir kurê kafir. Got paya be me li heyvan heywanê me de em ser piştan got me em heywan bisîn. Got paya be me bi xwe pê kemend herine û nêko. Got hedû şêrê bi zincî çiyayê asê lokê devê beranê qerejdaxê Got her du got çi got para bûn û got qulpê kemend avêtin hev û nêka hevkaşî mekaş kirin. Hev di xwîdayê de qemer kirin. Got li ser serê hev û nêka got kirin çipînê şûya xwe nê guza agirê menceyî qaş li ser serê hev rêtin. Got hêkê mifiq û pola din ser serê hev gelanê edalê xwe dikin arvan berê lî erdê. Got kesikî hekî kesikî nekir hetanî hukmê esrê. Got Rostemê kurê zal di nava xwe de acis bû. Ê de xwîdan dane ji xwîdana wan çamûr çêbûye gava ev kaş û berkaş dikin kesekê ziya ji binê piyê wan ve radibe bi ser serê wan de û kûdiyê befê dûdûre go ji wekî cihê mezreba li ber piyê wan erd diqelişe go pirî hev gul namayne. Rê çê wan de gamê şansê de. Got her diya hebûdinê kaşî ber kaş kir Rostem di nava xwe de aciz bû got kafir kurê kafir got îro şeveqa sibê de got îro çend ez ber te didim got min hebkî bi te neke sibê ev kem nava çîn û maçîn hindî me bir xwe bihar got nava şeke şeke giran de ez ê çi xwediyê serê xwe bikim got xwam bîsmê bîsmîllah got ya Resûlullah got kaş ber lew kir got gum erdê xist kete ser wî got şû kişand serî jê kir Zengirokê xelas kir dehem stêrkê teze şehbî de hatine xwe. Got Rostemê kurê Zal, got min zanibû ew qareyê te şîrînê min serê te jê nedikir, got min ew qar însan ji serê wan jê kir, got stêr ji çavê kesî de nakin. Ê got law, ê got law got ez ez ber tişkî nakim, ez zarok bûm te serê min jê kir hê min palawaniyê nedîtibû min hê Qadê palawana usûlê wan nizanibû, got bira îro ji bavê min Rostem, ji kalê min Zalê, ji apê min Gêwê, ji apê min Filemej, ji apê Gêwê Gêwrîş, got ji ji temama hema ji gurgî bila yek di te derketa ew ê çi baniya serê te ye, çi bikim ez zarok bûm, hê min hîle û xurdê palawaniyê nizanibû te serê min jê kir. Gava ku wisa dibêje Rostemê kurê Zalê qêrinkî ji nava serê xwe de radihêle, Got qêrîna wî, got diçe eşê ezîm serê dara berjê dibin qûniyê dara hev rast dibin. Avê bela dişikê mesî ji qûn tîna diqelin miriyê me dara rast bin serê wan tabîqa dikeve. Dibe ya axirê zemana ya heba Rostem û Hamana got meleyket bi tompiza serê wan xwe bê. Serê xwe deynin ne axirê zemana ne heba Rostem û Hamana got dengê Rostemê kurê Zalê ew canê wê de kar kiriye. Ji mezela wê jî tê tê. Mezel serê wan bilind kibin qabî tabîqê dikevin avê bidin. Got bi qêrîna wî re Hezretî Cebraîl nazîl li Hezrê got ey Rostemê kurê Zal. Got bi ezameta navê Xwedê kim. Rebê alemê gotiye îja jî ku Rostemê kurê Zal bike qêrînî ez ê dinya ser ra qilê bi gû hatirî. Bira neke qêrînî heft roja heft şeva kurê xwe ser serê xwe bike nezî reh kibê. Got Rostemê kurê Zal rabû heft ro heft şeva biya dest ser serê xwe gerand. Lanetê şeytan got wellahî got ev ya sax bibe û Rostem û viya di milê herde herb bikin kafirê li dinyayê biqelînin. Got Rostemê got şeytanê naletî rabû cawekî spî bir li devê çem got ku ta xwe kire şikilê sofîkî rî xwe va danî û wî cawî li devê riya Rostemê kurê Zal ku te ew roja şeşe ser bê ku ve heft ey lawik reh bike bikî. Got Rostem got ya pêzovî got ha got tu çi dikî qewet be got la wela got lawikê min hûr e feqîr got ez wî cawê spî ez aniya devê çem de ku tu bekî o rengî bi qirbe sor bibe ez lawikê xwe ra bikim cil. Ê apê sovî xwedê ji te razî bû divê cawê spî sor dibe. Ez vê law cawê spî belkî sor be ema wê mala zarê we şîrê gamêşê xwediya aqilê gamêşê serê we de ye. Ka însanê mirî sax dibin. Ê bi qedera te Rebê alemê wisa ye ku însanê mirî sax nabin. Got hema ser milê Rostem vê teq dikeve xorê. Got Rostem ya ser milî de dikeve xorê wî di serê tîra qûnê rima got çavkî kore wî dikê kê mezelî çê dike wî dikê wî berê xwe dide malê. Tê malê şîna xwe dike dibê kurê min bi kurê xwe kuştiye hewajî çin tên xelk te wî dora wek an tên tezîye bîya. Têne mala wî sertêgana wî. Êja me tişkî tira ji wan tê ku ev ya li ba peyê spîye qîzka ye li viya me'er dike Xwedê sebîkî zêkê. Ku ev ya tê kuştinê ev ya jî Xwedê sebîkî zêkê. Ev ya nîka radibe dê spî radike pîreka wî û sebîyê û birê xwe mala zalê. Tê rojxwêrî serxweşiyê Rostem der dibe wela ji riyê min de te kurê xwe kuşt. Özür dilemiş dike were Asûrî kelam divê viya çi ye devê reş divê ev ya kurê wî ye ev ya jî bûka te ye. Bûka te ew jî tornê te ye. Ay ha divê tornê me heye divê Sorexav çû di cihê Sorexav de yek we heye bes e ji me re. Gotîne navê wî datîne Berzo. Berzo neviyê Rostemê kurê Zal. Nevî yanî torin. Ê xeberoşkin, zarokê xeberoşka zû girdibin. Li vî alî Berzo, li wî alî Berzo, Berzo ku da diçin, Berzo xwe lazim Berzo dibe mêr. Berzo dibe mêr. Radibe mala zalê top dike, divê gelî mala zalê dila, divê topraxê dêwê reş ji ber xwîna bavê Berzo ve min daye Berzo. Kes ji we eleqeder bi topraxî neke. Min tapû firaqet kir li serê mala zalê kê derê bidine kê çawa kir ê wan e. Toprax çawa kir kes nikare xeber bide rost me. Ê divê tecayê dayê kê eleqeya kesî jê tune. Orokî mala zalê çi nêçîrê Felemez û Bezo dikevin topraxê Dêwê Reş. Felemez û Bezo. Felemez apê Bezo. Felemez û Bezo dikevin topraxê Dêwê Reş, xezalekî ji ber wan radibe. Li vî alî berî xezalê didin, wî alî berî xezalê didin, Felemez nêzikayî xezalê dide. Ciyê Remezan de Elîf. Felemez nêzikayî xezalê dide, xezal divê, Bezo dibêje, Tu wê xezalê bigirî jî a min e, tu negirî jî a min e, ji dû biqete divê. Xezala min e, tu bîra topraxê dêwê reş, kalê min daye min ji ber xwîna bavê min ve çi tu diketiyê nêçî dikî. Ji Felemez û ji Berzo yeka wî yeka wî herdu tep û rep li hev kirin. Hev dixin bi hev û nê ka dikevin wan ji hev nê diqetînin. Berê xwe didin malê tê malê divê wele Berzo û Felemez li hev xistiye. Rostem divê Felemez law me bavî kuştiye qey gerek wî jî bikuje. Tu çima topraxî danê çêkî? Heqê wî ye min tapo firaqet kiriye serê kes qaş nedikê. Ro wekî ku topraxê Fatmê serê sa tapo kiribe. Feremez wê jîr û pir em qarş navêk. Berzo serê sibê radibe ya Allah û ya Xwedê cilê xwe xwe dike û li hespê xwe siyar dibe û berê xwe destê dî nêçîrê dide ez hem xezala bî. Ê wê çaxê xezalê bi hespa berî serê dana wan girtine. Ya bi oqa wan kuştine. Yanî sîleh mîleh tune bûne. Berî xezalê der viyarî wiyarî viyarî wiyarî hetanî reşka muxurbê hal viyarî di xezalê bigrim hal viyarî bigrim hal viyarî hal viyarî berz û li mexir tarî dikeve erdê xezal ji berê rinda dibe wê nav dibe. Ew şevê çadira xwe vedike hespê xwe be çadirê girê de serê xwe datîne rast dê serê sibê li mêja sibê rast de Cilê xwe xwe dike li hespê xwe siyar dibe xezal dê çi bû na piyas wî va wey divê min di xêra xwe yê tenyayê divê Ez ewqas ji doza berî te dim tu di nav piyê hespê min de lîsî. Li vî alî li wî alî ber didê kê heta qimika mexribê eva roja di diye xezalê naqefêre. Serê sibê çawa radibe dîsa lê xezal nav piyê hespî baz. Divê min di diya xwe yê te gayê welleh divê tu divê qey tu seyr î. Li vî alî wî alî berz û berî xezalê dide di hukmê nîvro da. Xezal dikeve çiya. Xezal dikeve çiya berz û hespê girê dide û tila ketî û rimê xwe û berê xwe dide çiya. Hal biyarî, hal biyarî, hal biyarî, hal biyarî berî xezalê dide. Xezal dikeve qulê. Îndî ro ava dikeve qulê. Zanî. Berz û diçe ber dilê qulê dide kalikî extiyar. Xezal sêr e û kiriye kalikî extiyar û kirîna şûriyê bi erdê a çet hema diye wê demê şikefta çetê. Na pêzo wî dila dê te xezala min nediye. Dibê here law dibê şivanê tu bavê tu xezala te me. Erê. Xwedê te razî bû dibê xalê sofî ez te re xeber didim. Ez dibêm xezala min te nediye tu tu çawa xeber didî. Yek ji berz û yek ji xalê sofî ku her de şûra kişand ser serê bi ser serê kirî çipînê şûra xurînê gurza agirê meceyîka ser serê rêtin wek ewr esmanê biharê ku bû gurregirra wan firtûna wan ku dûmanê ser serê hev rakirin ku hevû nêka dane ber şûra ku ev dane ber şûra bi qimika mexribê ra ku berz û qîsê lê anî danî erdê bi serî jê keviya. Qulpûkê xwe vekir bala xwe qîska 14 salî. Sêrbaz. Xezal jî Sofî ye, Sofî jî bû qîz. Eh. Min got, Kebereka bavê te gey got ji şeveqa sibê re got tu qîsiya xwe vekir. Er erek tirr guhê de xwe ji te re nekire. Qîzê xwe şike. Lê berzo ketê. Got te ji xwe re merim. Tu cira te xwe şike dê te ji xwe re me. Ez berzo me, ji mala zalê me. Pîskê got, Bira be, got bira be ez ji te distînim. Ê got, Me got ez tim jinê girêdaye. Got, De here lo dîno, got îro çend rojê te belkî ez pê te gula birbe dizo bire hev pilûyê ye. Yadê çend dê dê qey saet kesî û sê çar roj tune. Allah Allah. Dibê were ez ê ez ê Îzmîrê sêrê li xwe bixwim qedeha min bîne bira. Wallahî tî kî dîne. Hemê dixwe tişekê girîng e. Dibê ez ê Îzmîrê sêrê li xwe bixwim ez ê xwe bikim qîs kê tey kê qereqûşî tu ji para li nava milê min siyarê nava baskê min û destê xwe ji para bavêje keziyê min û em ê her pênc deqa em ê her kela zavê hê çi esre çi hal. Ava Îzmîrê sêrê li xwe dixwîne xwe dike tey Ev ya li nav baskê wê siyar dibe û bi hewa dikeve. Bi hewa dikeve hal, wî alî hal, wî alî hal, wî alî hal, wî alî li hewa diçe. Em em berdo ser pişta qîzikê bêrin, em werine ser qîza Şavraşan Paşa bayê bapêşa. Hilûqa Xanim qîza Şavraşan Paşa ye. Ew jî Berzo di xew de diye ku Berzo bûye mêrê wê, ew bûye xwestiya wî. Dergevanê Şavreşan Paşa jî di xew de diye Berzo kurê Rostemê Zal bûye kurî, ew bûye bavî. Şavreşan Paşa mirûkê kurê? Şavreşan Paşa bayê bapêşa. Aliyê Rûs wê dikeve çî maç. Got Berzo li vî alî li wî alî tey wî bilên kir. Got Berzo got got dinya çi qaş te re anê got qandî gera bêderkî got hê pir kela zavilê maye. Xwe bilên kir xwe pir bilên kir got dinya çi qaş te re anê got bi qandî gera sênîkî. Got hê kela zavilê pir maye. Xwe êpekî bilên kir got dinya çi qaş te re anê got qandî lengerîkî teyîkî. Guhê maya xwe bilind kir, got Berzo çawa ye? Got wala ez reşik û tayî de winda bûme, got ez dinyayê dî nabînim, pirî bilind dibe. Divê tu dinyayê nabînî, divê na. Û ji binî va ke Berzo tê xwe. Berzo tê were tu nayî. Berzo tê li ser sergoyê Şavreşan Paşa bay ba pêşa dikeve. Li ser sergo dikeve, sergo da awa hilda ber serî tenê ji devan dimîne. Ava heft şorba li ser dervî dikeve. Serê sibê bi êş dikeve. Dergevanê Şavreşan Paşa hespê Şavreşan Paşa tîne ser avê bala xwe didê kê kuro yek di sergo da ama hilda bûye sê ji tenê de. Şelê nere yekî wek fîtikî ye. Bala xwe dê kê bayî divê ê ku min xew de dî bi kurê min ez bûm bavî viya ye. Kuro xorto xorto tikî ew ye çava bilind ke divê tikî ji ku yî divê xalo nan heye nan ez birçî bûme. Ji nava sergo mergo derdixe dibe di têr dixwe nanê malê tev dinê kê eyb eyb. Ev ya nan dixwe çend roja Wî xwe dike şîtê serî wî dibê kurê min tu ji wan te derneyî zanî dibê kurê min tu ji wan te derneyî dibê nana. Ev ya dergevan nermal e bala xwe didê kêrokî dinêre dengê sar tembûr membûrê tê ev ya xwe dengê tembûrê digire diçe diçe awa hundirkî de ye. Dengê tembûrê tê viya dîwa va çeçe ber pacê bala xwe dêkê qîzekî ser kursî rûniştiye bejna wê zirave ji tayê gulê fîstankî lê ji etekê bejna wê zirave ji tayê rihanê fîstankî lê ji etekê gulê qonderekî deve deresî di binê piyê wê de çar tiriya kapoka qonderê bilind e ji erdê avê dixwe xara gedê de xanê dike çav û biriyê reş wek êş weşeqê ne. Dev û lê tenikê wek kaxdê Semerqendê ye. Pûret pozê wê sor û spî dike wekî nûkulê kewê. Diranê wê spî dike wek birêncê Qereçdaxê. Sûretê wê sor û spî ye wek sêv û pûrteqalê Edana Dortyolê. Meşhid de riyê erdê go berz û dix ji kêfa ji eşqa dixewne dê gurr dikeve tê xorê dikeve. Tê li erdê dikeve hişî tê serî malkê xirabî li erdê ye. Bavî tê ne ku nerve biye wê ji lê ge çawa bala xwe dê kê ku li hewşa qîza Şavreşan Paşa est. Heyra dê ana Şavreşan Paşa viya bibîne ew ê serî wî jê kê. Zanî. Werhasilî kelam ratîkî wî zir malê kuro dê berzo çû îndî dê tu kî dê ez berzo me navê xwe ji re dê divê tu çûye çê. Dibê bavo dibe bê here qîza Şavreşan Paşa ma xwe ye. Dibê law Şavran Paşa Paşa ew ê serê min û te tev jê ke qîza wî xuştiya hejdiya ye. Vê heftê ana daweta wê dikin wê dil din hejdiya salê qîzkî em dil din hejdiya hejdiya avê ji me re berdeş vê heftê je dora wê wê dibin. Pêşiya avê de gava ku em qîzkî bin dinê kê tê dixwe heta kê avê ber dide em çin derda mezanê xwe tije dikin. Erkena çaviya koniyê de avê bernade heta em qîzkî nedinê kê avê bernade îst dije dora qîza ye me em qîzkî dinê me yê carkê avê berde. Ana je dora wê berê em ê bidinê kê ye çawa bide te serê me jê ke. Divê bavo divê ya divê ez ji te re divêm here qîzê ji me Xwedê qezameta Xwedê kim tu neçî nexwazî serê te jê bike. Ê bavo bû êsîr û evdal û dilî. Got ez ê çawa herim bixwazim got kulah heft qat bike bide ser serê xwe. Û sêla hesinî sor bike bide serê bira qîje qîjê here û here malê. Gava goha dergevanê min xêr e tu hatî çi? Tê bê heyra Xwedê wî nêhre sebiyê min çerqîza te ketiye dilî ketiye dê here ji nav Xwedê re neqîza te xwedê. Gava go kurê te tune bû ka li ku ye kurê te ji ku hatiye tê bê wele çiye mekteba palawaniyê xwendiye îsal 25 sal e dixwîne 18 hêletê palawaniyê re mahir bûye û hatiye çerqîza te ketiye divê here qîzê ji mal bixwaze. Gava ku ku kurê te dîne jîr e bê wele jîr e giliyê dîna dike. Gava ku bira were viranê ka artıq êndî îşê te pê neketiye ez herim bixwe ez ê cavayî bikim. Ev ya diçe kulav hefqat dike sêrê Hesîn de serê sor dike de serê de ser serê xwe qîje qîj sêrê diçe berê xwe dide Sara Şavraşan Paşa. Ecele diçe teq teq derî dixe Şavraşan Paşa divê derî vekin ew kê derî vekin bara xwe dê degevanê ye di halkî çawa de divê degevanê min xêr e kê çi kiriye te kê tehde û zilmê li te kiriye kê heqaret li te kiriye ji min re bêje divê bira canê te sax be paşê min ne kesî tehde û zilmê li min kiriye ne kesî heqaretê li min kiriye divê sebîkî me ye Xwedê belay bidê kê hatiye çend qîza te ketiye Îsa 25 sal e li dewletê Ewropa dixwîne ana hatiye qedandiye ji 12 hêletê palawanê re maribiye û hatiye çend qîza te ketiye dilî ketiye divê ji mal Xwedê. Divê kurê te dîne jîr e divê wela kurê min jîr e giliyê dîna dike. Ê divê herayî bişîne were bira. Diçe wî tîne tê. Tê barê ê berdin wî bejna wî zirav e ji tayê rehanê papaxekî erzan wî li serê wî ye. Gîlmekî şilterî pîr e, qamçikê qerebaşî beşaxa gîlmiya çikilandiye got tîpa perdo ji pir xwe papax alîkiye poçaxîka yî alîkiye. Got qurtequrt kete berzo wekî generala got kişiya pêş. Got çû balê ez selamû eleykum eleykum selam ziyaretkiya wî kir çû destê wî tûxat kir kabnê çawa kir. Got tu kurê dergevan î got e got law tu kurê dergevan tune bû got paşe min got hebû ez îsal 25 salê min e Ez çûme li nava Çîn û Maçîn, Hind û Yemenê min palawaniyê xwendiye. Ez 25 hêletê palawaniyê re mahir bûme û ez hatime. Palawaniya min qediye mekteba min ez hatime. Ê divê tu dîn jîr î divê wela ez jîr im cana giliyê dîna dikim. Ê vê de di giliyê dîna dikî were îşê te ye. Ev ya jî 40 hebatê namîdar kiriye hundir xwî kiriye goyê wer min Ebûbekir. 40 hebatê namîdar kiriye hundir xwî kiriye hero wan êtî dike û wan bêsirî dike û wan xwî dike ku bi wan bigire ser kela zabilê bistîne. Ev ya jî divê ez ê wî tehmî nava wan betla wî bihêlim bixwe. Zanî divê were mel. Ew dide pêşiyê berdo dide dû go di hesê heb xulam jî bi pêran e. Got çûn ber derê wan palawana derî vekirin. Gava ku derî vekirin ev ya Şavraşan Paşa wî tehmî hundir dide. Evan palawanan ka qaydê gurê ku dirêjî bexê kin ku dirêj kinekê ne midiye ne hûn bawer bikin divê serê 20 heb palawan dike binê vî çengê xwe serê 20 hebî dike binê vî çengê xwe serê wan li hev dixe mêjiyê wan dê vî vî ji pozê wan de davê her 20 40 heb jî dimirin. Divê wela ku vî tiştî ji ber çavê xwe Şavraşan Paşa dîne. Divê wela min bi vana got girte ser zavilê kela zavilê. Ez ê viya xwe yîkim viya xwe bikim ser kela zavilê. Neyse divê law wela divê te heq kir yan divê şert kî min heye. Divê şertê te çi ye? Divê şertê min qîza min xwestiya heştiya ye. Û em ê vê ji hejdiya re meyem qîzekî didine hejdiya, avê ji me re berde. Îje qîzê gund sax me dayî, îje sir hatiye ser qîza min, qîzê bajêr. Me sax dayî, hatiye ser qîza min, îsal em gere wê vin bidinê kî, tu herî hejdiya bikujî, tu werî ez ê bidime te kî, tu nerî ji xwe xwe kî hejdiyo ye. Ê vê bira ve ji min re misade kir ez herim me malê werim, em ê herin hejdiya bikujin. Diçe malê divê bavo dayê divê divê gava ku min hejdiya kuşt ez hatim hejdiya min ji xwe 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 min nexwe ku min wî kuşt ku ez hatim malê ez ê bim terk û bikevim û min di nava 47 kulav de bipêçin û min bavêjine girê din bavêjine hondirkî heta 40 rojî derî min venekin 40 rojê min qediya hûn ê derî li min vekin ku eger kulavê min biva hişk bûbe ji xwe ez mirime ji xwe ji eriyê. Û ku kulavên min ve hişk nebûbe, kulav min ve hişk nebûbe, hûn ê kulav riziya ve wayê rizî be, hûn ê min vekin, goştê min ew ê tev bi kulav re here, damarê min û estiyê min bimînin. Hûn ê nişadrekî arvan ava li damarê bikin û pilorekî tenik çêkin bidine devê min. Ez ê vî hekîmiyê li xwe bikim. Ev ya ji bavê xwe re wisa dibêje. Radibe diçe dibê bira deheb xulamê te bila bi we re werin ciyê hejdiya nîşanê min. Wekî hejdiya li serê zuxur li serê zuxur çehbiya kaniyê li serê zuxur e, şeh jî forqî li binê zuxur e. Awsa kanî li seriya şehir e. Û ez vê çehbiya kaniyê de ji wan tirê qeynî ku gerek qîzê bidine kî ew halbukî heywan kî ji min di wê de girê ne were heywan bixwe ew yare îja vana di ji wan tirê gerek qîz be aqilê wan nemaye nagihê kî. Gamêş kî ji bidane. Dalê dalê wî hîn kirine ji wan tirê gerek ila qîz be. Nezan. Evana radibin yekî hekî dehef xulam pêra dişînin dibê here nîşan dê. Ev ya hespekî saq re ewê ku avê pê diçîn pê re û ev yanê ka xulam pê re diçe bi diyar dikeve wekî yê ji vir û çarşiyê zêde dûr e awa hilm û gund ser hejdiya radibe wekî mij. Erê. Hilma wî radibe divê o tu wî ciyê mij dibînî e divê aloyê. Ezameta da xilê ku zewkî mihûr in e nikarim werim wê tu çî tu zanî yan çi tu zanî. Ez ji pê ve nan, ez ne werim werim. Ê min xwe. Ev ya divê tu nayî divê no. Ema li wê de şaxkî tarmez awa di qurêfe awa baz de wî pê ve girê dide wekî ku te meriv torekî li guz girê dide. Ew se wî şaxê tarmezê ve girê dide û diçe. Ne li tê ne tu bawer bikî. Wî şaxê beriyê ve girê dide û diçe. Diçe ser serê hejdiya bala xwe dê kê hejdiya tewî li ser hev in wekî dêzê tewî li ser hev in. Û di devê çaviya kaniyê de ye û razaye. Hemû gund seherande. Ev ya dê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hejdiya ku hejdiya ye dibê serê xwe ser tewê xwe nanî ji xwe zane. Cara didiya dibê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hejdiya ku hejdiya ye serê xwe ser tewê xwe nanî. Cara siya dê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber heykiya serê xwe bilind dike, bala xwe tê kî hespekî melikî li wê heye. A kêfa wî tê dibe her tim hekî ji min re danî min tê ne wî sawe dehb melik tê bû. Eh hejdiya gava ku tê kê eviya şûr awa dide singê hespê va girê dide û ku hejdiya tê eviya hespê tehm dide hejdiya dide. Çiqa hejdiya niqêl hespê dixe û şûr wî dibire, çiqa niqêlê dixe û şûr wî dibire. Şûrî diket diqet. Diqet diqet hejdiya dikeve ev yanê ka radibe çawa dike serê hejdiya jê dike bi paşiya heqê ve girê dide şeq û kîserî alîkî jê dike paşiya heqê ve girê dide û tê ecele dike dibê ez xwe bigînim malê ez êdî neketime. Ji eliyê. Erê ji eliyê şilm û gurma yî ku dikeve tene ew jî bi şûna dikeve zikî wî bi hespê re dikeve zikî heta yî dibire yî dike diqet. Welhasilî kelam serê te çi bêşînim ev yanê ka gava ku di qot de dertê viyê ku li gazê bi tarmez re girêdaye ji tirsa tarmez ji kokê re dike û direve. Tevî tarmez direve. Hewarê şehr û dadgeh divê gelî şehr divê welahî divê hespê yanî divê berz û hejdeyî xorîye û we hesp na divê berz û we reviya tevî hespê hejdiya li dûye serê hejdiya bîne ser hespê ser pişta hespê ji para divê hejdiya li dûye hema hema wî û hespê dike bi xwe û ve tê ber gunda tê ber şehr da miletê şehr qîn dikeve kê direve ê ku ziravê wan tine tev ji tirsa dimirin. Êdî jî direvin gazî dike, gazî dike dibê gilî dibê werin berzo hejdiya kuştiye serê hejdiyayê aniye me re diçe. Yekî cesaretlî nire ku serê hejdiyayê pira. Gazî dike vana dike gêrî difetirin tên. Tev xwe de dirîn. Tev xwe de dirîn ê ku zirav wilaq tev dimrin ji tirsan. Ev ya êdî ku hejdiya dikuriya û av tê şehr diqelibe êdî herkes derbas meydana xwe ava paqij da dimire dua jê re dikin. Ev ya tê malê de req dikirin. Gava ku dikeve bavî wî diya wî haziriyê kirine 40 qat kilav heft qat kilav tînin tê mîlad re dipêçin. Wî kindira girê din davên odekî heta 40 rojê derî lê venakî. 40 rojê wî diqede derî lê vedikin bala xwe dinê kilavî tev hizîziye. Van kindir midirî çawa vedikê kilavî jê vedikê kilav goştî tev kilava dideqel ew dibe. Tev dirize goştî kilav re. Damarî tenê dimînin ku emanka li şadrekî arman avêtin birînî wî û pilorka arman çêkirin bi ser devî de kirin. Goviya hişî hate serî wî hêdî hêdî îdî wî hekîmiyê xwe kir û naxor û guc û filan û bêvan xwe girê da. Got berzo hate ser guc û herbê xwe yê berê di 40 rojî de. Got berzo baş bû. Got berzo şihand başa Reşad Paşa. Got xustiya min din. Ê got berzo tu zanî xustiya te hazir e yalnız em bi şanlî şuretlî daweta te bikin. Dî kare nebe ji tirsa. Divê bira be. La dibe divê divê 40 rû 40 şevî çi def û çi zirne em ê daweta te lêxin. Mesela dawetê te aydê mişkû bavê te nikare bike divê em ê dawet ez ê. Şavreşan Paşa 40 rû 40 şevî dawetê lê dixe. Û bi 40 def û 40 zirneyî. Qêrîna dawetê, fîzîre, hayê tu hilûqa xanima qîda Şavreşan Paşa ji dawetê û ji kurê dergevan tine. Yalnız xew de diye, berdo xew de diye ku biye xwestî. Ji yekî re bê çika here bipirse ev çi def û zirne îro çend delê dikeve. Qewraşkî dişîne, qewraş tê divê, divê xanim divê. Daweta te ye. Divê were daweta te kurê dergevanê. Te got çi divê? Divê daweta te kurê dergevanê. Divê dêlaya derse çawa ez û kurê dergevan dongma qalê dixe wê dikuşe. Çawa ez û kurê dergevan kî yew? Behsa min kurê dergevan kî ye? Qîza şavreşan paşa o min dine kurê dergevan. Lê dixe wê dikuje hekî dişîne divê here divê here dergevan kurê dergevan bikuje were. Dogma qî nava serî xe were. Ev ha diçe li kurê dergevan bala xwe got berzo li ser kursiyê Hesinê rûniştiye çar tiliya di tehtê mermer de kursî kiyê xorê. Got bejna wî zirav e ji tayê Rihanê ye. Got papakî li serê wî ye, papakî Erziromî serê wî ye, papak alîkî xistiye, poçaxîka xwe alîkî xistiye. Gîzmekî şiftelî di pîyê wî de qamçikî qerebaşî ber saxa gîzmê re çikilandiye. Got tîpa berzo li axa û beglera tine ye got eva pirî ku lê dinêre, got av bi devê dikeve ava lê dinêre, berzo bala xwe dêkê ku bû êvar vê qîzikê lê dinêre. Divê diyam xwişkam îşê te ye, aliyê malê diyam wer wê ye. Îşê te tine bû êvar çi devê te cem maye tu li min nêrî. Ev ya hişê wê tê ser ya lululû bala xwe dê bû êvar. Baz dide diçe divê ji xanima ku vê xanim divê xanim divê xanim divê tu komayî zê tê tê divê xanim wila ez hatim tu biyê tu yê jî natê. Xanim lê dixe wê dikuje. Qewreşa xwe dikuje. Bû deh qewreş dikuje. Çawa divê tu wisa bê heta divê doktor rojê dişîne ew jî direng tê. Ava divê tu komayî ew jî eyn wek wê dibe êvar. Heyra divê xanim wila ez ez hatim. Xwedê divê hefkî wek kurê dergevan tine Te yî nediye tu nizanî çawa ye. Az xoziya min herin dê min e ku eger vir be min jî bikuş. Roja sisiya ew qewlaşê xwe tev diçin her yekî doxmokî dest ew derdê em ê lê kurê dergevan bikujin endî kurê dergevan çi tevê ye. Eva diçe li Berzo nire Berzo ji aliyê wî ji kesî tune ye got awa li dawetê nire pîrî ser hebe milet dikeve govendê ew jî awa li diyarê dawetê ye daweta wî ye ê qirîne wextê nan û avê nan û ave û wextê dinê def û zirne qirîne lê dikeve bi 40 def û zirneyî govend digire bi 40 jî govend digire her yekî kêfa îşa xwe wisa govend digire û ew jî miletê ji xwe sey dike bala xwe didê kê e eva jî bala xwe dê Kuro Berzo ê ku dixebite diyê ew e. Ji qîzike varê wela dê kemê wela ê ku min dixebite diyê biya ye. Ew jî li devê dê awa devê av dike û lê dinêre. Lê dinêre Elû Qaxanim lê dinêre Berzo bala xwe dê qeflekî qîz hatî ji tê qey çûne mala wan ew ê xizmetçî bûne ê dawet mawet têne çine. Qet wan nanêre bala xwe dê kê wan qîza tev awa sekinîne û lê dinêre roj mala xwe da çawa. Sevan Feteh bê gelê qîza divê hûn hatine dawetê werin govengê hûn hatine xizmetê em aliyê diya min bikin. Çi ye devê we xêrê ve bîye ji ê şeveqa sibê de di rû çû ava kar û îşê we tine û min nêre. Evana li xwe nêre alo bû êvar tev didin dû ev nermika çi malê eva dê wele ê ku min diyek ev e kurê dergevan e ev li ecê. 11'e 5. E. Dipirse dê kurê dergevan tine bû biya ji ku hat. Dibe heyra gotiye îsa 25 sal e di nava çîn û maçînê mekteb dixwîne ji 25 heyretê pahlewaniyê re maribiye mektebay qediye hatiye wekî ku bibe yüksek mendîs Yüksek rakam mezun. Ya be profesor doktor yanî rutbekî pir mezin ya be walî rutbekî mezin stendiye. Evanê ka divê lez kin divê zû daweta min bikin. Çi roj çi şev pir e. Ecele bikin. Heftekî der qedîne. Daweta dikin öndîrî bi çi kul û halkî çi roj çi şev diqede daweta wan dikin berz û eştera daweta xwe dike eviyanê ka Şavlaşan Paşa yayî dike li şehrê xwe divê tu kesek tu carî divê berzo nebin ciyê bilind û divê hespê û mihînê bi hev re nebin avê. Berzo here ciyê bilind hewa kela zablê lêxe kela zablê mala zablê bikin bîrê here û ku hespê û mihînê bi hev re bin avê ew ê bi hev re bişîrin deng here kê ew ê kela zablê bike bîrê yê here. Sakın sakın dê van hediye yasak. Bi wî leway Gurukî yê şebeqe yani yê şebek baş nebe tariya sibê yekî feqîr ve heyra wela dimhîna xwe tevin ser çi av bin berzo razaye. û mihînê hespê bi hev re dibe ser çem û hesp çem mihînê dikeve çima naşîre. Dişîre û dengê şîrînê dikeve goyê berzo ji xew vecineqe. Çawa dengê şîrîna hespê dikeve goyê wî kela zablê dikeve bîrê. Ev ya hema çe ser serê qesrê bayê kela zablê lê dixe û kela zablê dikeve bîrê û viya digirî serê xwe dadîne ser bageran bêhiş dikeve. Ji stêkê çavê wî xanî diropa dike. Eyvah. Û ta bîne xanî diropa dike. Helo qaxan bala xwe dêkê diropkî ser çavê ku ji hew veciniqe bala xwe dêkê berzo ne cale. Nêre dilop serê xwe dixî. Kurozê avîne baran nayê. Sariye ev çi dilop baz de serê xanî. Bala xwe dêkê ku berzo dixew daye û digirî ji stêkê çavî diropa dike xanî. Berzo berzo mamiya rabe sebû. Berzo radibe hişî tê serî radibe divê wela ji hev kela zabe. Aman yaman tê çawa herî tê çawa min bira bêlî Xwedê bi hemleyê jî ji berzo. Bi hemleyê jî divê têkudayek divê wela ez ê herim. Lê tê vê hemla min lê tê min bira bêlî min jî xwe ra ve wela mala zablê jinan jiya nabin. Lo te xwe ra min cî kela zablê de tine jî jinan. Lê divê hemla mamiya bazdan ji milê wî ve bazdan ji milê xwe ve dike divê Xwedê da te qîz be heta ku sax be tu wê sax bû nivê bazbendê bixwin naqede wî bifiroşin naqede. Bazbend çi? Bazbend wek himayîkê Osmaniyê pir qîmetî ye demekî. Awa binê cila milê xwe girê. Berê bazbend ew niviş nivişta tî milê xwe girê. Û ku kur be jî tê têxî milê wî li ku be ê were bijî. Li kê erda Xwedê be mezin be be mêr ê were bijî. Ew belkî derê girê. Telefona kê ji were? Zeyno derî girê tem weşan. Kandırma. Evet, 495. Neyse. Got rabû. Neyse. Çavi. Got zewadê wî min lê xist. Zewadî lê xistin got çol û çolistan demir demistan havîn mar sê ve havîn sê me bar sê me payîz çû mar sê jimistan teze serê berz û kete qax û paxê giran got berê xwe da oxirê pişta xwe da felekê zewadê xwe avête ser pişta hespê siwar bû got çi pisiya ser pişta hespê got ya Allah û ya Xwedê herek dinaç. Got li viyalî berzo li wiyalî berzo got berzo Berê xwe da oxlê pişta xwe da firekê herk dinaç. Got berzo hat di nava topraxê Dêwê reş. Na. Topraxê Şavreşan. Şavreşan Paşa. Şavreşan Paşa bayê bapêşa Şavreşan Paşa. Şavreşan Paşa Hat di nava topraxê Çîn û Maçê de derket. Çîn Maçîn de derket. Got berê xwe da nava mêrgekî hebû got li ser kaniyê got kanîkî nava mêrgê de katiye serê û ber siyê li ser wê kaniyê hespê xwe berda çêriya got li wê derê ser çavê xwe şûn ji loqkî nan xor got ji xwe re li mêj kir dik esretê xwe kir got li wê derê xwe dirêj kir got ez ê îstirahet bikim got wela bala xwedayekê Got, Xwediyê wî erdî, nizam navê wî çi ye. Got, got qesirê de li pace bala de yek we li nav mêrga wî de hesê xwe berdaye û diçêre û li wê xwe dirêj kiriye û bêminet û bê paxav û bê filan bê van û hatiye. Xulamê xwe dişîne, sê heb xulamê xwe dişîne bê here ji vîya re bêjin eger ku rêwiyê bira riya xwe here û bîna xwe jî dest ser çava, mêvanê jî bira were mêvandariyê û ku bi zorê jî dike bira qazikê siwaş. Avana tê dê hey kuro tu kî were rabe ji wê derê here tu rêwiyê riya xwe here tu biçî were lo kîna bixwe siktir here Got tu çi tehdî ya berî wê de derd ya dê çika vir de werin vir de û duyên çê biçe vir de werin vir de werin. Goyê min giran e. Got goyê min giran e got her sê jî hatin barê. Got her sê hatin berê got serê deh wela xist mêjî wan tozê re ravêt. Got hekî jî zimanî qetan kir destî diranî rakir di ayneyî de rakir çikilan. Got here bi desta awa rakir danî di ayneyî de nişîne zimanî ji xwe derdixe de destî. Divê here Divê kîrê paşayê û çi ye oxil ew jî kafir e. Divê here kîrê te digey kim ê yek tek min bira were herbê we ez hazir im. Goviya bala xwe dayikê go ê çi wî hat go ker û lar diye zimanî destê ye diranî de anyeyî de rakiriye her cênê kuştiye go ew dawa kir go destê wan serê wan her xistiye mêjiyê wan tozê wan ravêtiye heval kiriye go. Weviya ku wala viya batikî namîdar e, dirûbê mala zarê dikê, weviyanê ka ku ne ev ê ku mir xulama bişîne pêçey. Go rabû defa hewarê ku ta heft rû bi heft şeva defa hewarê ku ta esker û nevî an top kir go çadir û xêbet go danî ji hîva guranê heta hîva guranê go başok bifire paşiya çadira xilas nake go sihor ser darê rima direqise go eskekî giran ku ta riyê erdê û girte serê. Got serê sibê teke tekê palawana got daşixitê meydana qeytalê şerê pox û berana fêrisî û egîtî û palawana got berz û girê da daşixitê meydana qeytalê şerê box û barana fêrisî û egîtî û palawana got li hev û dinê xistin got hetanî reşka mexribê serê hezar betlê namîdariyê. Got roja didiya hetanî êvarê golê xist serê 750 betlê namîdar tijekê got tî û tî bidar. Got roja sisiya heta êvarê lê xist serê 500 betlê namîdar got jê kir got bi sê tîrê rima birîndar bû. Got roja çara got serê 250 hebî jê kir. Got roja pênca got heta êvarê serê 100 hebî jê kir got hate çadirê Got canî bûn ji tîrê rima bûn wek qulê serad û bêjinga got indî ber donika wî dekeve meydana qeytalê şerê bo û barana pês û egît û palawan kuşand. Got rabû çadira wî ciyê çadirê qote bilind e got li ber çadirê rûnişt tîr û rimê xwe da ber xwe û got teke tekê pêlawanan got jê de şiqitîn ku hatine kê got we me herî wî bibîn we yî were xwîdina serî jê ku xwîneyê li aniya paşa xin. Got teketekê betal ku jo jê de kişî hat viya bi tîrê rima berî wan da qelibîn. Got heta nî êvarê got serê 50 heb palawan got wî re bi tîrê rima wan kuşt. Got paşayê wan got, Got heyra me çi mala zalê di tûlika de bin estiyê wan tûlika darexan ya heyfa wan ji kesî re nayê. Me çi got ana nî avî qediye got nikare nan ji wê bi çiya me qet derce berdin a bila wê be heta dimre. Ya bila esker serê be. Zanî. Got rabû neçûn got ama esker wê de ma got ev ya jî serê sibê rabû mêja sibê kê ma kî hênik hat got ser pelkî çilo nivisan got axîn û oxînê berzo tê ber bendê behra li ber destê kafirê Elfesiya. Kafirê Elfesiye. Zanî. Got rabû got ya bay tibî pelê çilo ema di kuleka Rostem da ya eva Berzo da ya eva Felemez da ya eva Gêwêgê wî da ya eva zanî dema deynî vê sibê tu vê davê ber bayê bê tu vî pelê çilo bibî di ber kulekekî de deynî hundirê wan bi xwîna xwe dinivîsîne. Wa pelê çilo awa berdide diçe. Li vî alî li wî alî ba lê dixe ku dibe di kuleka Felemez de dike xwe li ser çarkayî serê sibê ser çarkê pelê çilo çe ser çarkayî de emrê Rebê alemîn. Pelê çilo çe ser çarkayî gel silav dide bala xwe didê kê pekî çilo ji xwînê nivsandiye Axîn û oxînê berzo tê bende bendê bera ve destê kafirê Efesiya boyê bapêş. Divê wax û heywax, divê me şîna berzo kir, me xêr û xêratê berzo dan, me enhara wî xwend. Axîn û oxînê berzo tê ber bendê bera ber destê kafirê Efesiya boyê bapêş. Hema radibe û girê dide hema wisa dibê û diçe. Diçe ji kesî re nabê. Jinê di koviya dî çûma xwe girê de berê xwe de herbê diçe. Serê sibê tav dide êvana jî şîna berzo dike di hewariyayî dane. Binê çend sale hewariyayî ye, şîna ye. Heyan yek vî din nemre şîna wan dane. Hetanî ku ya serî nede ya ew e şîneyî dike. Ya esî ya temî nebî. Kokê wê tê çe camiyê derê camiyê radaye kilîta camiyê bi Felemez re ye. Tê dibê bûkê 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 jê ve şire dibê bûkê ve ne şire ka Felemez dibê ana kekê Rostem vere û derê camiyê radayî ve ey me soset û siba beta di me ve çi. Dibê heyra wela nizan Felemez dîn bû har bû çû pê hema ser li mêjê rabû got eywax û eywax. Bo me şîna berzo kir me xêr û xêratî da me enhara wî xwend, axîn û oxînê berzo kir ber betê bera ber destê kafirê ev fesiya bayê ba pêşa. Go beraz bê wele ê go bûkê mizgîna ta xêre be go hean go hîn û 125 a bi min û bi te hîn. Go me şîna berzo kir me xêr û xêratî da me enhara wî xwend, axîn û oxînê berzo têr berbendê bera ber destê kafirê ev fesiya bayê ba pêşa. Go ew ji berê xwe de herek dinoxişt. Go kîjan mala zalê hat û wisa go çû, kîjan hat û wisa go çû, rostin serê sibê rabû çû camiyê bala xwe dekê dirê camiyê rade, camî ne paqij kiriye kes tune li wê. Ew go aciz bû, go yaw go ez sibê bimrim vana nayê şîna min jî nakin, ewariyê min jî berê nakin. Go aciz bû, go hat ba mala Felemez, kilît Felemez e, kî tê tê malê. Kilît mewlîd re. Kilîta dikanê mewlîd re. Ew vekir aciz bû. Go bûkê go kar go mewlîd. Go heyra halê me serê ew e. Qediye Osman. Ew vekir Berzo jî Osman e. Ew vekir Rostem e. Go Rostem go bûkê jê veşirî go bûkê veneşire bê go la halê mesele ew e. Ha go bûkê. Tepiyê xwe li erdê danî ser serê wî, ser çavê wî û bavê min danî. Got îsal çend sal e me şîna berdo kir, me xêr û xêratî da, me enhareyî xwend. Axîn û oxînê berdo tê berbendê behra ber destê kafirê Erfesiya bayê bapêja. Got ew jî rabû, got çû xwe girê da. Got qûm bi bîsmê bîsmîla ya Resûlullah. Got rabû cilê xwe li xwe kir, 25 qat cilê min firq û pola li xwe kir. Gor hespê û ser guzê 666 rotila navbeyna xwe zînê zer didanî got qom bîsmê bîsmîla ya Resûlullah got. Erd nake berê xwe dayê. Got çû ji temama derbas bû dîrek çû ber çadirê. Got bala xwe dê esker û nefî'an pir e paşa çadira ne tê dîtin û ne qe pirî ku kafir giran e serê. Ê got mala zalê li ku bin got din qota bala xwe dê çadikî tek li serê qote bayraqa mala zalê li serê ye. Kê tê berî fîlama hebûne mişkî. Bayraq kişandiye li wê de. Qizil tû. Her halde got çadira ber zewîye got dîrek ajot ber derê çadirê got bala xwe daye malkêt xerabî got axîn û oxînê berzone birîndar e got refê keboka xwe li canî xin baskê wan bi hev nabe pirî ku canê bûne qulê sara bû bêjin. Got ma li ber serê berzo rûnişt û rabû wî derman kir. Got kîjan hat got jona got herne şer. Got vana li ser serê kafir kirin qêrînê şûra çipînê şûra xurînê got da avê mencînê qalêtin. Got firtûnekî wisa ser serê kafir daxistin bû dirêj ew bû ku ji mala xwe nehatibû wekî ku xorto firtûnesî çêdibe paqij dike. Got van xistin van paqij kirin. Got evê ku reviya bilemê rindiya û hespê xwe xelas bû. Got ketine bi zikê bajêr wek berê te derê sûra girêdan. Got derê bajêr girêdan. Got ketin sikê bajêr û xwe tê avêjin. Got vana hat çû ber derê sûra û sûr derê wan girêdayî ye. Got hatin. Got Rostem got we çi kir?